Serî de hûn bi ser çava hatin bi xêrê Xwedê hatin heke wa li vê rojê li vê mehê de gelek rojê de reş me Êzidiya dîtin wek 2014 jî çêbû 2007 li vê mehê de li yimkin dîsa li 14 meha heft 2014 meha heşt 2007 ew çar ereba TNT kirî ji vê cizîrê ve hatin. Yek jê li vê cadê re derbas bû ev gundê Izêr gundê 44ê 45ê ava bû. Tê dibînî xaniyê daxî bûn. Gelek bînayê bloka wan tên nebûn gundê kevin bû. Teqîne hat ereba ji vê cizîrê ve hatin şahînê mezin bû TNT kirî bûn. Yek jê li vir re derbas bû. Ez bixwaz li ba ereba hat sor ez li wê dirê bûm jê vir de çêxikê. Xaniyek hebû li vê dirê xaniyek sîha esir hebû gelek zilam li berê dirûniştî bûn. Yek derbas bû mezanî piştî derbas bû ev cehda qêr nebû têkila bû. Dengê wê hêba wê gelek bû. Em me jî re serî çekê xwe de anîne û derbas bû. Me bawer kiribû 100% TNT girî bin. Me serî çekê xwe de anî me got hîn negeşte gund belkê me teqîn belkê me sayiq dikujin. Ya berî derbas bû geşta ciyê 14 saha nêva min cemil wê dirê teqî. Adî hat. Adî hat me dest bire çekê xwe zanî xelas naba. Zilam li vê dirê silehil dêz de bûn hîn neteqandîn mihawleke kehrebê li vê dirê bû av ciyê wê mihawlê ev hî hêsinê wê lerdê ne rabû xwe li mihawlê da. Mihawle bi hêsinê wê ve bi tîntê wê ve hemû vecirî. 44 şehîd ji vî gundî elekterî jin û zarok. Liyan zilamê mezin jî gelek jê û zilamê mezin û jin û zarok sîpa xort û ew gelek şehîd nebûn. Saheke tapê li dera hebû xort hemû çûbûne tapê sîpa saheke tapê bû çûbûne tapê ew jî rojeke reş bû rojeke ev gund tê dibînî wele zikakê di gund han negirtin kelpîş dîwar hemû ketin zikak han negirtin. Ew mala me havaya ji vê medresê û ser rengê medrese nebû bavî tankê avê mala min li wê dirê bû ew ciyê min bû elhemdulillah ji Xwedê di sê xurfet me bûn ew neketin. Mîvanekî hat bal wê fikê de mîvaniya me dikir dihat me jî miana tê xwe didanê û heta roja îro jî em nizanin li mefrûd vekolîn ser vê teqînê jî hat ba çêkirin kaş kî cihî ve ji kî alî ve ev teqîne çêbû. Me divî vekolîn ser çêbûba ji aliyekî vekolîn çêbûba ew teqîne jî ji kî alî bû ji kî cihî bû. Heta niha em li pê dimeşin qina tên û weke gotî em dibînin heta me dengê xwe gihanda mafê mirova û heta niha netîceke wê jî me nedît. Netîce me nedît. Vêca em gelek spasiya we dikin heke vê rojê hûn hatin ew gelek roj na gelek nema înşeallah dîsa daxuyanî û me gotiye înşeallah ka çadirek bi dest me ket ciyê şehîdê xwe jî em ê vegirin mîvanekî bê yekî bê avekê vexwe yekî birçî bê zadekî bixwe bi xêra wan şehîda û Rebbil Alemîn şehîdê 73 fermana û çend şehîdê azadiya hemûkê birehmîna û bejna xwe li bar wan de tewînin û sersaxiyê ji malbatê di wan de re dixwazin dubare û em hêviyê ji Xwedê dikin careke dî fermaneke wisa ew jî fermanek bû. Fermane bû nêzîkî 300 û hinek zilama li vê micemî bi hezara beşer birîndar bû. Fermanek bû hat bûn her di sê micema biteqînin ji binî rakin. Mala Xwedê avayê çûyê Xwedê birehemîne û ê mayê Xwedê bisitirîne. Em hêviyê ji Xwedê dikin. Ji mafê mirova, ji dewletên navnetewî ew jî ha jî me hebin, ha jî vî miletî hebin. Em miletekî belengaz in. Bi Xwedê em hebî dî xwe belengaz jî qebûl nakin. Me dît belengazî bi qelsî, bindestî, bi şixulkarî, çi ji ereba re, çi ji kurda re me harîkariya wan em weke fesîleke şixul bûne em êzidî. Şixul li kê dirê çûba ev bînayê tu dibînî vî micemî hemû ne yeke bî caze heye. Ne yek resmî dewletê dayê hemû ka xwêdana eniya xwe ev bînayê çêkirîna hatin wan jî xera kin. Ê wela hebî dîtir me jî fikrek gehişta me, fikrek felsefe gehişta me wek hediyekê ji me re hat. Wek hediyekê ji me re hat em ê wî fikrî felsefî em ê weke emanetekî kebesto me em wî fikr û felsefî me bîdî bernadin. Heke bi tiştekî me bi ser ketin em ê wî fikr û felsefî bi ser kevin. Bi tiştekî dî bi ser nakevin. Destê xwe ser yekin ji dijmin re fêde nîne. Em bêjin em dexîlê Xwedê û dînê we fêde nîne. Bes mazal fêde nîne em jî kê weke mêra ber xwe sekin hecê çû çû hecê ma ma û serê we sax înşaellah înşaellah ti fermanê dî jî em nabînin. Pêşiyê em xêr hatina we dikin qenatê we. Ay Xwedê ez bi xwe al wê wê bilindaya ha ew xurfa ser ez li wir de bûm. A û ev ciyê wê bi xwe bû li vê derê feqî. Gelek hatine kuştin, gelek birîndar bûn. Hezar giha hezarekî hatine kuştin û birîndar kirin. Xwedî dîsa hikûmeta merkezî li vir hebû, pêşmerge hebûn. Yekî Yekî nedît ma hate vê derê fecirî. Em nizanin çi çawa hat nizanin. Ev der ezdîham bû, hezara bi şev li vir de çû dihat, ha li vê derê teqî. Teqrîba hema aqilê min 400 ew sûretê şehîdane kuştin. Xêr birîndar e, gelek birîndar jî. Ez bi xwe serê min şikest ne ne îşam gelek, ha li vê çîka ha wê xurfa hate bû. Yekî nedît mesela me ha li vir teqî me nizanî, çawa hat nizan. Hingê li heştî meha çardehî meha heşt bû. Înficar li vê derê çêbû. Vêca hingê berî li vir çêbibe bi şixulê pênc deqîqa deh deqîqa li Til Ezêr înficar çêbû. Gotin ku teqînek li Til Ezêr çêbû em pî veçin. Hîn negeştîn karê xwe bin da pî veçin li vir peqî adî tê. Şixulê pênc deqîqa adî li aliyê xerbî teqî. Vêca pa îbade bû. Kî bi kê ve ça bi seda hate kuştin înficar her du înficara ê vir û Tilezêr. Ev cê înficara teqandinê ye ev ê nêvê Silwo bû cê wan bû hate vê derê û teqî. Hingê vêca ev ev mal ne ev çî ev daîr nebû hingê ev mal nebû li vê derê teqîn nû vêca piştîngê ev mal wiha ava kirin li vê derê. Hê alem dî kom nebûyî kêm bû. Wan zanî metel pî hisiyan heke enho na baş e. Rabûn şer kirin. Telqe berdanê tê wextê tel ya wê çûba nêva gund nû xwe fecir kiriba. Ya pî hisiyan wextê telqe berdanê ew wê xwe fecir kir li nêv wan de. Bawer bike pa ser dey serî bû jî pîvem nizan. Birîndar wê jiyana xwe bi der dayîn. Te ezî li Behşîqê bûm, têlefon nû derketim te dî hingê li ba me. Têlefon kirin ku wele înficar li Sîbay Tilezêr çêbû. Maleke min li Behşîqê bû zî ser mezreekî bûm û zarokê me dî li xaniya xwe de bûn li vê derê. Hema her ev dîwana me bûn. Adîl alî xerbî ye. Ji min cemê alî herî xerbî. Xwedê şohek e. Yanî mesafa car û nîv li vê derê em hatîn. Xwedê li wê derê niha nekuştin. Bes mal peqîn. Gelek mal ketin. Ew piştî vê teqî pênc deqîqe. Ew ji xerb ve hat, ev jî li hat. Xwedê vê xwe teqand, ew jî hat da xwe biteqînê. Negihiştiye gund pal bû. Wextê newal derbas kir pal bû paş de hat û ew peqiya. Bica tadil mala bû mal peq hemû ew ketin. Gelek tadî li mala bû bes li biş insan nebû. Bes li vê derê gelek han nekuştin. Ew merkeza şirta bû ser girba mala me li pişt dîwanê de ew merkeza şirta bû hemaya gund hem wê bû. Midîr şirtayê tî de rûniştî bû daîr bû. Ba wan şik nebir metel ma û hat da xwe bipeqînê haka ya Rabbî idxil alellah. Heke pêsiyan ilmey me nagirin. Me jî nizanî ka wan jî zanî ku nizam tiştekî jî nizanî wê şixulê. Bira weke van roja li çardeh heşt 2007 ez bi xwe xelkê vî gundî me wextê peqîn çêbûye ez li gund de bûm. û nîzîng jî saet dor heft çar terampêrê bargir TNT li Sîbaşê Xidirê gundê Ezêr û Til Ezêr hatine peqandin. Hingê ew newata tîşkê DAIŞ bûn terorîstê Qaîde bûn. Bi rastî zêrevanê di me hingê mukellef ev parastina me û hîmaya me teqsîrîtî hebû. Em baş neparastin. Ew terampêlê di erebe di kifş nediştin te seyareke piçûk rojê normal derbas bê. Ew her çar terampêlê di bargir hatin. Yek li Sîbayê, yek li gundê Ezêr û di do di do li Sîbayê, yek li Til Ezêr. Encama wê hezar şehîd û birîndar bû. Ez bi xwe hingê bûme sekreterê lijna a îgatha. Ji qeymeqeyme Şingal me hat dewam li vê derê dikir û seda xanî hilweşiyan, mal ketin. 315 20 şehîd bûn, 700 birîndar bûn. Hinek jî hîj di windayîna. Hingê encama wê destpêka a DAIŞ bû û nemayîna miletê me bû. 125 pismamê me jin û zar û mir bine mala me, malê me li qavê de bûn. A û 225 xizmê me qîranî bar bûne şehîd bûn. Hemû bira û mirovê me ne. Hingê em. Dinya xera bû, bawer bike mala me li malê muwezefa bû. Bizim kîlometrekê dûr bû. Deriyê me peqî, keça me vediçû ji derve. Ba me dinya xera bû. Me birêj gund baz da bi rastî. Taliyê em vegeriyan xaniyê ketî, qetê zilama, malê xera bûyî, mal mîratiyeke mezin bû. Bira tîrorîsta deverê hemû diyar e Tirka ye û Qeter e û nebaşê cînarê me hemû de nebaşê ne ne paqij. Xwe xelkê gundê Sîbayê maleke me xwedan kirî yanî pî tihimandin eno tesîn ho ne li Tirkiyeyê mirov ne li Tirkiyeyê birayê wî piştevaniya û muamera a Tirkiyeyê bi dewleta Osmanî bû.